Silav û rêz temaşevanên hêja, ez bi kurtasî li ser ew teqîna ku li Stenbolê doh hat lidarxistin û sînaryoyên piştîn wê, sînaryoyên muhtemel ez ê bi kurtî biaxivim. Yanî ji bo ku ew li çapemeniyê êdî hemî nûçe hatin bilavkirin ku dewleta Tirkiye çi dibêje û kesên ku qaşo li piştî vê êrişê nîşan dan û êdî gotin kî ye û yanî sînaryoya xwe çêkirin yanî beriya ku beriya hê jî hê jî lêkolîn li ser bûyerê temam nebû êdî wezîrê hundirîn Silêman Soylu hat pêş beriya kamîreyan û lêkolîna xwe û ji Qamişlo û Kobanê û Efrînê heta Emrîkayê birt êdî Emrîka jî xist nav da bi rastî. Yanî keçikek bi navê Ehlam El Beşîr qaşo li Efrînê hatiye û li Îstenbolê teqîn çêkiriye û piştre jî serbest serbest kirin yanî şandin malê mirov dikarê bibêje guman zêdetir kirin piştî wê piştî daxuyaniyê Silêman Soylu êdî li sosyal medyayê de heta sosyal medyayê rojnamevan û kesên Tirk û Kurd jî nebûn bi rastî jî gelek guman kifş kirin li ser sînaryoya dewleta Tirkiye li ser vê yekê. Ji bo çi em dibêjin sînaryo? Ji bo ku hem DAIŞ hem PKK gava ku çalakiyekî çêdikin bi rastî lê xwedî derdikevin. Yanî dibêjin me kiriye. Çalakiya Mêrsînê PKK got me kiriye. Yanî çalakiyên berê ku li Tirkiyeyê hatibûn çêkirin DAIŞ gotin me kiriye. Dewleta Tirk pêşiya wan vekir venekir ew tiştekî din e lê DAIŞ lê xwedî derket. Yanî bi wî rengî mirov dikare şirove bike. Niha jî dibêjin ew keçik li Efrînê hatiye Tirkiyeyê. Ê li Efrînê ew keçik çawa hat Tirkiyeyê? Efrîn li bin destê we de ye. Ya dinê jî li çawa li em bêjin li Kobanê telîmat wergirt. Piştre çima Amerîka li pişt wê yekê ye? Yanî Amerîka çima dixwaze di rewşekî wisa de ku Rûsya heye pirsgirêkên pirsgirêkan ji bo NATOyê çêbike. Amerîka dixwaze êdî Tirkiya û NATOyê li hev bîne, Tirkiya û Fînlanda û Swêdê li hev bîne. Çima dixwaze tiştekî wisa bike her kesek vana jî aşkira kirin. Ez behsa vana nakem yanî ji bo ku armancê min di vê vîdeoyê de ew nîne yanî em di nav xwe de wa tiştana bînin ser ziman. Lê ez dixwazim tiştekî bibêjim yanî ew çalakî kî kiriye kî nekiriye çi çi çalakiyek giring nîne. Ya giring ew e ku ew çalakî dikewin xizmetê kî. Yanî mirov gerek bi wî rengî meseleyan şirove bike. Yanî çalakî dikewe xizmetê kî? Dikewe xizmeta dewleta Tirkiye, dikewe xizmeta desthilatdariya Tirkiyeyê ya niha an jî dikewe dikewe xizmetê PKK, dikewe xizmetê DAIŞê. Bêguman yanî mirov dizane ew çalakî ne dikewe xizmetê Amerîkayê, ne dikewe xizmetê PKK, ne dikewe xizmetê HDPê, dikewe xizmetê desthilatdariya Tirkiyeyê. Ji bo çi? Ji bo ku ev salek zêdetir e gelek çavdêrên siyasî, gelek analîzên bihêz yên siyasî yên bêalî yanî dibêjin heger ku Erdogan bibîne, Baxçelî bibîne ku ew li hilbijardinê ser nakewin, hinek kart hene bekar dîn, meselen kartê Kurdan. Lê heger ku bizanin kartê Kurdan jî ji wan re fayde nake, ê bi rastî jî wê rewşekî şer biafirînin, rewşekî terorê biafirînin. Ji bo çi rewşa şer biafirînin? Ji bo ku heger ku te rewşa şer afirand tu dikarî rewşa neasayî, olxanisto yanî rewşa awarte îlan bikî. Rewşa emergency yanî awarte te îlan kir tu dikarî bêjî ez hilbijardinê nakim ji bo ku şer heye. Û bi rastî jî yanî gava ku mirov lê dinerê di bûyerên çend roj beriya niha gava ku em bêjin hevdîtin bi HDP'ê re çêkirin û dona pêr jî Selahedîn Demîrtaş anîn Diyarbekirê bi navê ku bila bavê xwe bibînê bavê wî nexweş ketiye, krîza dil lê xistiye û li bin emeliyatê de ye û îhtîmalekî mezin e yanî kedibine. Yanî yek ji îhtîmalan ew e ku gihîştibine qenaetekî ku bi rastî ew nekarin hdp û pkk û Ocalan û Îmralî û Selahedîn Demîrtaş bi kar bînin ji bo hilbijartinê û ew hilbijartin jî ji bo wan bi rastî meseleyekî krîtîk e ji bo ku Ankêt û amarên hilbijartinan dibêjin dengên Erdogan roj bi roj kêm dikin, dengê muxalefetê zêdetir dibin, dengê CHP zêdetir dibin û bi wî rengî jî AK Partî û Baxçelî didorênin. Loma jî yanî Baxçelî piştgirî da Akp ku serdanî hdp kiriye ew jî tiştekî anormal bû. Girêdayî vê yekê yanî mirov dikarî bi wî rengî şirove bike. Niha yanî wek min got sînaryoyek ew e û yek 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 ji îhtîmalan ew e yanî em nikarin niha pir pir ecele jî bikin û hinek guman jî hene yanî heger ku guman nîne hûn çima Medya qedexe dikin. Yanî heger ku hûn hûn bi xwe piştrast in, bawer in hûn çima medya qedexe dikin? Yanî di demê pêş de hilbijartin pêşiya me hene û wek min got gelek sînaryoyan çêdike desthilat ji bo ku li ser desthilatdariya bimîne. Meseleya Rûsya li herêmê de meseleyekî krîtîk e yanî Rûsya bi rastî jî roj bi roj erdê li Okranya winda dike û di şer de winda dike û îhtîmalekî mezin heye bixwaze li Sûriyeyê rewşekî çêbike hem Erdogan bi xwe ve girê bide hem jî di navbera Erdogan û Amerîka û NATO de pirsgirêkan çêbike. Ji bo ku bi rengekî din ê nekare hebûna xwe li Sûriya û li Laziqiyê biparêzê ku bingeheke wî serekî ye yanî Laziqiye yek bingehê Rûsyayê li Rojhilata Navîn. Heger ku ew jî winda bike îhtîmaleke tiştek destê wî de nemîne. Ya dinê jî pirsgirêk di navbera Tirkiya û em bêjin milîs û çeteyên Îdlib û Efrînê de hene. Yanî demekî dirêj e Tirkiye sînaryoyekî wisa çêdike ku wana hemiyan bike yek, hemiyan li bin seyvana sazî û rêxistina terorîst ya El Nusra Heyet û Tehrîr Şam wane yek bixe di civîna herî dawiyê de ku Tirkiya Tirkiya bi wan da çêkir Tirkiya tê de ser neket. Di wir de ser neket û êdî me dît ew sînaryoyê jî bi naserketî temam bû. Loma jî îhtîmalekî mezin heye ew jî yanî mirov gerek wî jî bixê nav îhtîmalan. Niha hem pkk hem HPG hem jî Hêzên Sûriyeyê Demokratîk red kirin ku tîliya wan di wê çalakiyê teqînê de hebe û ew gotin ew tu caran kesên sivîl nakin armanc. Û bi rastî jî wek min got yanî pkk çalakiyên ku ku kirine rast bin veya xelet bin di wextê xwe de bin an jî di wextê xwe de nebin lê xwedî derketiye. Û lê xwedî jî derdikeve yanî ji bo û naxwaz jî înkar bike ji bo ku dixwazî mesajekî bidê. Loma jî ez bawer nakim ew bike. Û sînaryoyekî din ê jî hê dewleta kûr çiqasî di vê meseleyê de cih digire. Yanî ji bo ku rewş bi wî rengî bimîne AKP û MHP heta MHP jî di nav de ji bo ku MHP çawa bikaribe bi hefteş kursiyan di nav desthilatdariyê de bimîne. Yanî ew jî pê re ye ku çi dibe bila bibe heger ku AKP bi kurdan jî re îtîfaqê bike îtîfaqekî direw Dîsan jî wê dijî dernekeve yanî ez bawer nakim dijî derkeve. Lê dewleta Kurd di vî warî de çawa difikire? Em wî jî bîn yanî dewleta Kurd rast e. MHP di nava dewleta Kurd de ye. Silêman Soylu di nava dewleta Kurd de ye. Û ewane di nav desthilatdariyê jî de ne. Lê dewleta Kurd yanî kî li ser desthilatdariyê be kî li ser desthilatdariyê nebe gelo ji wan re ferq dike an na? Mirov dikare wê jî bipirse. Yanî ev ew ji xwe aboriya Tirkiye li bin destê wan de ye, ew çi bikin li bin destê wan de ye, yanî ew kîjan mêrê bixwazin bixin hepsê û li hepsê derbixîn. Her car karî ne, berê jî karî ne, niha jî karî ne. Ew berê karî bûn Turkut Ozal bikujin, niha jî heger ku kesekî kesekî din li gorî wan nebe dikarin bikujin. Yanî ji bo wan lê meseleyek meseleya Kurd bi rastî meseleyekî krîtîk e, meseleya Ermenî û Elewiyan meseleyên krîtîk e. Wana xistina wanî ser sahneya siyasî meseleyê krîtîk in yanî mirov dikarê wa îhtîmalane jî bidê ber çavan lê. Yanî tiştê ku mirov dibîne, yanî min artîklek li Jerusalem Post xwîn, bi rastî jî pir baş hatiye nivîsandin, yanî ew jî bi fikar in, bi guman in ku ew mesele bi Rojava û Bakurê Sûriyeyê girêdayî ne. Yanî dibêjin ku ew keçik ew keçik ereb e, li Efrînê hatiye û li Kobanê telîmat wergirtiye û îstixbarata Amerîkayê li pişt vê yekê ye. Yanî senaryoyekî wisa û Rojava Sûriyeyê dixê nav rewşekî xirab ji bo Îsraîlê jî ne baş e. Yanî ji bo çi ji bo Îsraîlê ne baş e? Ji bo ku hebe ku Tirkiye Tirkiye êrişekî bike. Di rewşekî de ku Rûsya bi Ukraynayê mijxûl e, yanî wê kî wê boşayî tijî bike? An dê Îran tijî bike ji bo Îsraîlê qet nabe, an jî Tirkiye tijî bike. Ê niha ew jî ji bo Îsraîlê nabe. Çima nabe? Ji bo ku Netanyahu bi rastî nekare bi Erdogan re pir li hev bike. Erdogan kesekî populîst e, îhtiyacê wî bi çi bêjim şerekî sext e berdewam re bi kesekî wek Netanyahu re dibe. Yanî ew ên ku beriya Netanyahu ku li ser desthilatdariyê bûn dibû. Lê niha nabe bi rastî. Ez texmîn nakim ku demê pêş Erdogan bikare bi Netanyahu re li hev bikewe. Li hev bike ji bo ku her duk populîst in, her duk ji bo rewşa navxweyî îhtiyacê wan bi şerekî sexte heye. Eger ew şer sexte jî bî dê bikin yanî. Bi wî rengî mesele ye û Amerîka di demê pêş de çawa bersîfê vê yekê dide lê wek wek min got yanî bi rastî jî mirov gerek Rûsya di vê meselê dernexî. Yanî Rûsya îhtîmal e destekî wî têde hebe û dikeve berjewendiya Rûsyayê jî. Ez ez naxwazim pir pir dirêj bikim vê meseleyê lê ez pêşniyar dikim bi rastî li ser vê yekê bi zimanên îngilîzî pir bê nivîsandin. Yanî kesên ku îngilîzî dizanin bi rastî li sosyal medya û li cihê dinê jî bi kurtasî jî be mirov bikaribe vê yekê û ew sînaryoyên dewleta Tirk, ew nakokiyên ku di vê sînaryoyê de hene kifş bike û ji medyan re aşkera bike. Ez ji wê zêdetir naxwazim dema we bigirim li kerema xwe hûn jî kanala me YouTubeê bi taybetî bişopînin, like bikin, komentan binivîsin heger ku silavek jî hebî û hewl bidin abone bikin û bi dost û hevalên xwe bidin nasandin. Heta bernameya demê pêş de silav û rêz, dem baş, hîwa xweş, nav her bijî.